Ji bernameya Derdor dema we xweş temaşevanên hêja, rawestgeha me yê îro gundê Qorixê yê girêdayî Qubîna Êlihê ye. Îro rojeke taybet e, ev gund gundê Êzîdiya ye û îro roja cejna Êzî ye. Me xwest ku îro em bibin mêvanê vî gundî û ji cejna Êzî hinek dîmenan bînin ser ekranê we. Niha em ê berê xwe bidin nava gund, hûn jî bidin pey me ka dîmenê çawa wê me pêşwazî bikin. Merheba cejna û pîroz bê. Ehlen ser çava bi xêr û silamet. Hûn ser sera ser sicaba hatine vê îdê we bi tenê nehiştiye. Hûn hatine tevî aîla me miletê me gundê Qorxê bûne bi xêr û silamet ser çava. Gelek spas nav xêrê de bin here bê. Ez dixwazim pêşî tu xwe bidê naskirin me apo. Ez Ûsivê Heso me Êzdiyê Qorxê di gundê Qorxê de ev gund gundê me Êzdiya ye û zû ve Bi sala ye, bi esra ye em li vî gundî jiyan dikin. Belê, îro rojeke taybet e, îro roja Cejna Êzî ye. Em dixwazin tu hinekî behsa Cejna Êzî bikî, behsa girîngiya Cejna Êzî bikî ji me re. Ser sera ser çava bi xêr û silamet. Gel ba me, miletê me Êzdiya Neh roja em rojî digirin. Sê rojê pêşî rojê me şêşim ji bûna rojê em digirin, ji bûna Xwedê û rojê em digirin. Sê roja jê em ara didinê. Gereke roja înê du ya şêşim sire sê îda şêşim sire înca îda Em dibêjin Xudan ya şêxsinê me ye, Xudanê me ye, me Êzdiya teva ye. Sê roja jî em guyan dikin, ser roja înê em îd çêdikin. Du roja îda şêşim pêştir înca em îdê Êzî sê roja jî bûna Xwedê em Bûna Xwedê û Êzî em sê rojê jî digirin, roja înê em ê dikin. Êzî çi ye? Tu dikarî Êzî jî piçekî vekî? Êzî bi navekî me em dicên heft milyaket, bi navekî me navê Xwedê Êzî ye. Navek ji navê Xwedê ye. Belê navek navê Xwedê ye Êzî. Belê. Ê baş e em dixwazin niha te dê gundê Qorixê gundekî Êzîdiya ye. Çend malê Êzîdiya li vê derê hene û cejn çawa tê pîrozkirin? Ê bi Xwedê em bêjin cejn weke berê ne mumkun e. Ewilî wextê ku Êzdî xirab bû nêzika 10,000 însan li ba me bû Şengalê xirab bûn. Li vê derê bi qerebalix bû. Bi wê qerebalixê jî tabî nexweşî hebû wisa ne îdeke ku weke berê ji xwe tiştek weke samanê berê nemaye ne weke îdê berê ne. Gava îda me çêdibe çewra me, kirîvê me, dostê me tev têne îdê me em jî diçine îdê wan ê malûm e gava qerebalix çêdibe bîna me dertê kêva me tê. Niha çend malê Êzîdiya mane li gund? Halê hazir heft 17 mal Şengalî ne Em jî maleke êzî mane, ez û kurê xwe mane mixtarê gund mane. Ê baş e xalo gelek spas careke din cejna we pîroz bê. Dîsa hûn ser sera ser çava hatine, hûn ser sera hatine wê roja malûm, roja îda êzî ku we bi tenê neçû we mecbîr neke hûn hatine vê dirê bi tûnê Îda Êzidiyê dinyayê Êzîdxanê teba mibarek canê gulda bimbarek dikim. Merheba xaltiye, cejna te pîroz be. Ey Xwedê ji we razî be. Hûn gelekî bi xêr hatine, ser çavan re hatine. Ser û çavê te neyşe gelek spas. Tu çawayî baş î? Baş im, saxiya we, hazirê sekinî. Gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Ewaş. Xelkê Ewaş e. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe, behsa cejnê bikî. Îro cejn e, îro rojeke taybet e. Hûn çi dikin di cejna êzî de? Hûn serê şeveqê dema hûn radibin hûn çi dikin? Çawa dest bi rojê dikin? Wela hemdê Xweda re şikir. Em êzdî ne û hemdê Xwedê re şikir bi Xwedê pa em tiştê îmkana me digihîjê em ji bo vê cejnê dikin. Û cejna çiqas êzdiyê şerq û şam heye e pîroz dikêm hazir û gudêra û gelek silavê me ji wa êzdiyê dûr û nêzîk tev re hene û îda teva careke din ez pîroz dikêm. Se sere û se çava hatine û xêrê Xwedê hatine. Gelek spas, em jî pîroz dikin careke din li hemû gelê Êzîdî vê cejnê. Lê ez dixwazim ku te dî ez hinekî taybetmendiya vê cejnê fêr bibim. Yanî şefeqê wexta hûn radibin ji bo amadekariya vê cejnê hûn çi dikin? Em serê sibê radibin, dest û çavê xwe dişon, em jî bi xêr hatine. Ev cejna me bi xêr be, se xêrê be. Em gele cejnê ha Êzidiyê Şerq û Şam hazir û gudêr. Em bivînin em hev re tev hev re û em bêmane xwarina xwe datîne se agir, se hewayê. Tiştekî taybet wextê ku xwarineke taybet ku hûn vê rojê de çêdikin heye yan na? Raxistiye wele. Taybet ya raxistiye goşt e û birinc e û xoşav e û. Salate ye û ma tiştê meriv kare meriv dike û şekrê îdê zaroka ye û çixare ne û kolanya ye û ma tiştê îmkan bigihîjê em teqsîr nakin. Vê îdê re îda me ferz e ji me re. Erê. Ê baş e gelek spas car din cejna we pîroz dikim malî ava. Gelekî hûn jî bi xêr hatine û ser çavan re hatine. Temaşevanên hêja niha li gund ciyê ku kon lê hene di dema bûyerên Şengalê de nêzî 240 malî ji wê derê hatibûn vî gundî bi cî bûbûn. Niha em ê berê xwe bidin ciyê çadira em ê binêrin ka çend mal ji wan mane û rewşa wa jiyana wa bi taybetî di vê roja cejnê de çawa derbas dibe em ê hinekî wan bînin ser ekranê we. Cejna we pîroz be. Ser çava xêr û selamat gelekê bi xêr hatin ser çava hatin. Nav xêrê de bin gelek spas navê te bi xêr? Berekat. Kekê Berekat îro cejna Êzî ye, cejna we xelkê Êzîdî ye. Em dixwazin hinekî di derbarê vê rojê de tu hinek agahî me re parve bike, taybetmendiyê vê cejnê çi ne, cejna we çawa derbas dibe? Walla hemdullah rojên me di êzî bûn û sê roj di êzî bûn û derbas bûn xêr û xweşî û îro îda me ya û xêr hatin ser çava hatin. Beriya vê cejnê we sê roj rojî girtin ne wisa? Belê. Her kes rojî digire wek berê yan wisa? Walla ev wek gotî ser me fera. Em her sê rojê xwe digirin û em roja çarê kina îd. Ev rojî mesela taybetmendiyê rojiyê çawa ne? Mesela hûn di navbera kîjan saeta de yan jî kîjan demê rojê de rojî digirin? Ê bi xwedê ev sibehê teqrîben saet çar wan radibin heta teqrîben şeş wan radibin rojî. Yani ji rojava heya rojhilat. Belê belê a. Ê baş e niha hûn li vê derê dimînin ne wisa di van çadira de? Belê em em vê gavê li vê derê ne. Hûn jî xelkê Şengalê ne ku Şengalê hatine. Belê em ji Şengalê hatine vê derê û em li vê derê ne û li vê derê jî em rojê xwe digirin. Em a li kê derê bin her li ser me ferin em rojê xwe bigirin. Bêguman. Wexta ku bûyerê Şengalê çêbûn hûn jî hatin vê derê ne wisa? Belê belê. Wê demê hûn çend mal hatibûn û niha çend mal mane ez dixwazim wê ya fêr bibim. Ê bi Xwedê ku çaxê gelek hatibûn yanî bijî me heta nêzîka 3000 mal hatiba vê derê. Bes vê gafa nemayne dor nêzîka 17 18 mala maye li vê dirê başqa nemayne. Ew ewqas kes çûn ku derê vegeriyan Şengalê, çûn Ewropa, li Kurdistanê belav bûn, çûne ku derê de gelo? Ê bi xwedê her kes hemû hemû ji xwe derketin çûne Ewropa wan hemû çûne van ciya wan. Kes neçûye Şingalê. Kesek venegêre Şengalê? Miha jî nîne kes çûye yanî kes venegeriyaye Şingalê. Miha jî nîne. Ez jî nizanim. Bi hemû çûne Ewropa wan. Ê dike li vê dirê mayîn, ê dike çûne cî devereke dî ji xwe re. Ê tu li vir maye. Tu bi tu ji yanî ewka xwe ji bo biryara te yê li vir mayîn yan derfet çênebûye tu jî biçê? Ê bi Xwedê hîviya Xwedê ye. Heke derfet çêbû ez ji me re. Tu jî difikirê biçe yanî. Em ji xwe re biçin. Heke çênebû jî hîviya Xwedê. Erê bi Xwedê. Ê baş e gelek spas Malî ava car din cejna we pîroz be. Ser çava xêrista me di gelekê bi xêr hatin ser çava hatê. Ya te jî pîroz bê. Tu çawa yî? Baş im. Navê te bi xêr? Rinda. Rinda. O tu jî rind î ha. Navê te Rinda ye tu bi xwe jî rind î. Tu çi dikê niha? Tê biçe cejnê tê çi bikê? Zê me çima bi cejnê. Tê biçe cejnê tê te tu çûyî hinek mala te şekir kom kir ji xwe re yan na? Belê. Te çiqas şekir kom kir? Gelek. Gelek gelek yan? Ka li ku derê şekirê te? Wê. Kanî. Berîka te de ye? Ka şanî min bide şanî min bide. Oo çi şekirekî xweşik wek te şêrîn e. Belê. Te hê jî biçe mala? Belê. Ê tamam baş e. Merheba ji te re jî. Navê te çi ye? Nursan. Nursan. Te jî gelek şekir kom kir ji xwe re Nursan. Hûn bi hev re digerin? Kî ji we bêhtir şekir kom dike? O yê te sê heb in, ji yê wê bêhtir in. Yan ji yê xwe hilandine wê ya nizanim. Ne? Haydi bi xatirê we. Merheba cejna te pîroz be. Ser çavek. Ser çavê te neyşin. Navê te bi xêr? Zêrê. Zêrê. Ay çi navek xweş Zêrê. Em dixwazin îro cejna Êzî ye, cejna we ye. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe û behsa vê rojê, behsa cejnê bike ji me re. Ev cejn gelekî xweş e li dev me. Sê roj e rojî dibin û roja çarê îda me ye gelek xweş e li dev me. Çawa de mesela hûn amadekariyek çawa dikin beriya cejnê? Beriya cejnê sê roja bi rojî dibin û Ji xeynî rojiyê. Ji xeynî rojiyê hûn çi dikin? Tiştê îdê kar dikin û xêra min. Mesela hûn hûn çi hûn çi hûn çi kar dikin? Şîraniya û tiştê misli xêra miriya em dirtîn û xêra îdê û çine îdê di hev do îdê hev do pîrozî dikin. Ê hûn jî ji Şengalê hatine vê dirê ne wisa? Belê. Niha Wexta ku hûn jî hatine ez bawer im gelek qerebalix bûn yanî wisa pir kes hatibin lê niha hûn pir hindik mane hejmara we pir hindik maye. Ji bo vê rewşê tu çi dibêjê gelo? Xweş e. Xweş e. Tu dibê baş e ku çûne. Ê wexta ku li Şengalê we ev cejn pîroz dikir yanî ew cudahiya di navbera wê demê û niha de çi ye gelo? Li wê demê li wê derê we çawa pîroz dikir, we çawa pêşwazî dikir û li vê derê çawa ye? Çawa me mesela ku em çûne ba hevdu êd me bûn xwe êd me bûn. Em çûne ba hevdu me êd li hevdu pîrozî dikir. Li vê derê jî dîsa em yekin bes ew mesela niha kêm in. Ne Kêm bûn ew der qerebalixtir bû, xweştir bû, şêntir bû ne wisa? A. Ê gelek spas Malî ava cardin cejna we pîroz bê. Ser çavan. Ay delal ay delal Were delal min go me li diyara diyarê sermîna Ta veketiye qirij daxa şewitî gulê bavê mam dela rengîna Tîrêjek xwe berdayî welatê bosawayê welatê culê berya babê bozîna. Qasida xelkê rê welçîna Qasida min û xelkê delal çilê mibareka havîna Pirîskê berfê beşkê baranê. Merheba cejna te pîroz bê. Ser çava bi xêr û silamet hatin ser sera ser çava. Gelek spas nav xêrê de bê. Ez dixwazim tu pêşî xwe bide naskirin bi me. Navê min Hawas Arî, ez ji Şingalê me, ji gundê Til Izêr, ji Iraqê. Serçava, tu jî wan demê bûyerê Şengalê qewimî tu hatiye vê dê ne wisa? Li 2014 25 meha heşt em hatine Batmanê û heta roja îro. Ji wê rojê de hûn li vî gundî ne ne wisa? Erê ji wê rojê de em li wir in. Em dixwazin pêşî tu hinekî behsa cejnê bikî û paşê em ê werin ser jiyana we êdî. Tamam. Bi rastî weke tu zanî her dînekî li dinyayê de yanî ji pîşiya însan çêbûyî her hineka kulturek çêkir her hineka meselen tiştekî ve hatine girêdan. Çilo meselen te dî Misilman, Mihemed êdî Krîstiyan, Yahûdî em jî bi dînê xwe ve hatine girêdan. Belê her dînekî li dinyayê de tiştê wî cida heyne. Meselen vê gav rojê misilmane sîha ê me sê ne. Yanî ev jî weke cidayeka dînê dîtir e. Rojê zivistanê yanî her sal li zivistanê de. Meha dawî, meha 12 ye ne wisa? Erê niha te diyel dînê dîtir de misilmana de degîşt bê tarîxa wan guharê ema em na yanî li her sê kurt her sê rojê diherit kurtir li zivistanê her sê rojên me yîne wa çarê jî min dikine îd. Yanî ev jî tên bi rastî tiştekî sedî sed heta niha mesela em negeştîne ema pîşiyê me digotin yanî digotin roj Hêdî hêdî wê çûba, gotin rojî bûn meselen îbadet kirin, xwarin nexwarin ji bona roj winda nebê, roja çarê jî kirina îd yanî ji bona da roj winda nebê ser rûyê erdê. Çîroka cejna êzî ev e. Ev tişt min meselen min his kiriye ama gelek însan jî tiştine dî jî dibîjin ama tiştê ku min his kiriye ev anî. Ê baş e gelek spas. Em dixwazin piçekî jî êdî tu behsa jiyana xwe bikê, jiyana xwe yê li vê derê niha tu li vê derê tu çi dikê, rojê xwe çawa derbas dikê, jiyana xwe bi çi yanî debara xwe dikê. Em dixwazin hinekî tu behsa wê jî bikê ji me re. Em li 2014 hatin 25 meha heşt. Me her însanekî hatiye vê derê jiyana wî bi şiklekî derbas bû yanî hinek meselen ê wan li Ewropa ne harîkarî kirin, hinek hatin vegeriyane Iraqê, hinek hatin derbas bûn. A me tiştekî taybet ez mamosteyê min ji xwe, mamosteyê zimanê Îngilîzî. Min li vê derê çar pênc derneka re weke heyata destek filan tiştê wisa min îş kir û wisa heyata min derbas bû. Ma çawa roja me jî çawa derbas dibe yanî li vê derê Em kêm malê me dikêm min yanî hevdeh mal in. Çûyîn û hatina me li nêv yek û do de ye. Meselen ji derve jî çûyîna Batmanê û bajarê dîtir jî çîqekê zehmetî ji me re derdikeve. Ji ber meselen kultura me çîqekê cida însanê vê derê ye. Ji ber wê yekê roja me tev yanî nêv hev de derbas dibin. Çi carna xwendîn, carna Ser social media carna wekû do jî yanî normal weka her tiştekî. Belê zehmetiyê ku hûn pê re rû bi rû dimînin çi ne? Mesela wek te dî wek ciwanek êzîdî ji ciyek ji welatek din hatiye li vê derê bi cî bûye. Yanî nêrînê derdorê yê ku we aciz dikin yan jî hûn pê hinek dêşin çi ne gelo? Bi xwedê nêrîn yanî meselen tu li kê derê bî yanî ka tu li malekê bî Te ew mala xwe yanî tu li ciyekî binivî te îvara dîtir serê xwe guhara ciyekî dîtir aliyekî dî belkî tu hinekî aciz bûyî yanî vîca tu çawa dibîjî însanekî welatê xwe bihêlî meselen yanî em ji welatê xwe hatin yanî tiştekî gelekê mezin li hundirê însan de çêdibe însan belkî nikare vî tiştî hemûkê bîne ser ziman jî ema tiştê zehmetiyê çêdibe Ti ti li dinyayê nêrî yanî hita biçûk hêlîna wî heye meselen bîşme ta ê teyr hêlîna wî heye her tişt ema em welatekî me nîne hej vê kêm çêxkê. Zehmetê dibînîn hene. Ez dixwazim vê jî bipirsim, mesela têkiliya we û vê derê çawa çêbû? Mesela wexta ku hûn Şengalê derketin hûn bi awayekî tesadufî hatin li vê derê bi cî bûn yan ji berê de têkiliyek we û vê derdorê bi hev re hebû? Na tesadufî ne tiştek nebû têkiliyek ema te dî wextê koçber bûn her hineka li bajarekî sekinî her hineka bi ji xwe ve hat ema bi rastî hîşkim hatine şeş sal em li vir in însanê vir dewrmandorên me em gelekê ji wan memnûn in yanî têkiliya me wan pêk re Yanî weke biratiyê bi çavekî bira li me dinêrin. Yanî firq û cidayekî tiştekî wisa got tu bîjî wela filan filan tiştekî wisa tune yanî. Zehf însan in tu dikarî bijî. Pir baş. Çima min ev pirsî ji ber ku te dî berê ez jî ez çûbûm çend gunda. Ew digotin kalikê me ji vî gundî bûn ji xwe. Paşê ji ber hinek sedema koçî Şengalê kiribûn û çend sedsal e li wê derê ne. Paşê dîsa li gundê xwe vegeriyabûn. Ji ber wê min xwest ez fêm bikim yanî hûn jî têkiliyeke we bi vê axê re yan jî bi vî gundî re hebû yan tune bû ji bo wê min pirsî. Cara berî de meselen wextê min Rîboskî re hatîn em nîzînga wê îvarê em 4000 însan bûn. Her hezarî birine bajarek yanî hezar anîne Batman, hezar birine Diyarbekir, hezar wisa wisa. Em jî li Batmanê man li Parkê Ehmed Qeya. Piştî hingê pirsîn gotin em dixwazin kam çêkin gotin gundekî Êzidiyayê nîzîngî Batmanê heye Qorixê bû. Got me kam çêkin wê dî we bibine wê derê mala Wisifa ve got em li vir çêkirin jî û manê li vê derê koçber bûn yanî. Ê baş e gelek spas dikim car din cejna we pîroz bê dem baş. Va em jî kêfxweş bûn hatina we û serbilindiya ku qenalê me bi zimanê kurmancî jî xeber didin dersa we. Merheba, cejna te pîroz bê. Sera serçava. Serçavê te ne ji navê te bi xêr? Besê. Xaltîka Besê, îro cejna we ye, cejna Êzî ye. Em dixwazin hinekî tu behsa xwe û behsa cejnê bike ji me re. Ser sera serçava hatîn. Rojîna bi xêr û xweşîna û dîm em van roja digirên û dîm bi xêr û xweşî em derbas dikên. Cejna te çawa derbas dibê? Çûn hatin heye? Hemdallah ji Xwedê. Mêvan tên diçin yan na? Arê wele mêvan diçin û tên. Ê baş e. Ê te çi amade kiriye ji bo eydê? Wele haw tiştên min danîne min amade kiriye ji dora eydê. Derbas bin ku vê kerem kin. Ka kes li derdora te heye? Zarok marok? Tenê ma. Tu tenê tenê yî? Çima tenê yî? Ê ez tenê ma. Zarokê te, malbata te kesîk tê tune ye? Hemû çûne xaric li zebtinê mayî ma. Çûne ku? Çûne xaric. A. Ê çima tu nebirine bi xwe re? Ez nida çûm. Te bi xwe xwest ku bimînê neçê wan re. Çima ma tu ji malbata xwe nexweşî qey? Belê wala. Tu bêriya wan nakî? Belê wala. Ma dîsa jî tu mayî? A. Ku rizqê me tê vê mişkê çin. Ê baş e gelek spas cardin eyda te pîroz bê. Gelek eyda bînê ser sera û ser çava hatîn bi xêr û silamet. Xaltî merheba cejna te pîroz bê. Avê me, ser serê me, hûn gelek îda bibînin, hûn baş în, hûn bi xêr hatî. Nav xêrê de be gelek spas. Navê te bi xêr? Koçer. Xaltîka Koçer. Em dixwazin tu pêşî hinekî behsa xwe bikê, roja cejnê, îro cejna Êzî ye, roja we çawa, cejna we çawa derbas dibe? Xwedê elhemdullah ji Xwedê heta min saxin Xwedê wê cejna me qedînê û mala Xwedê ava ew jî derbas bû bi xêr û xweşî înşellah û Xwedê bike her dîm ev ceşên Ji me hemû kar re bi xweşî derbas bê, ji Êzidiya hemû re û ji misilmanan jî re cejna wan derbas bê bi xêr û xweşî. Xwedê bike her dem ev cejn bi xêr û xweşî bin. Gelek spas. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe jî bike, ji xeynî cejnê tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê te çawa derbas dibin, kes li derdora te heye yan na? Ne bi wî Xwedê kes nîne, wî Xwedê çavê me jî kîlî û keçikên me jî ji şûn ve me ve mayne û hin derket nîne. Li ku derê ne? Li Iraqê ne û hinek derketîne welat û hin şûn me veyne û ev îda zeya ye zey bêne malê di babê di xwe û bi Xwedê çavê me ji kî rehma xwe diye û bi Xwedê destê me hemû jê qut bû em ji vê yekê dilbirîn in. Hûn jî ji Şengalê hatine ne wisa? Erê wele em ji Şingalê hatin em jî ji ber fermanê hatin û. Xelefa me li Xwedê. Ê niha hûn çend hûn hindik mane hûn pir qerebalix hatibûn vê derê lê niha hûn qasî 17 mala mane li vê derê. Hûn jî li ser rê ne gelo hûn jî li ser çûyînê ne yan hûn li vê derê bi cî bûne? Ê wî Xwedê heke rizqê me tî hebê me divê em çin û heke rizqê me tî nebê jî me divê em ma Xwedê Kî derkere rizq ew derew. Berê we li ku ye? Li Şengalê yan li derveyî welêt e? Xwedê berê zaroka ji derveyî welat e. Ji xwe re bigihine xwîşk û birakêt xwe û bi Xwedê zarokên me hemû şûn me ve jî mayne û li hêviya Xwedê. Ê baş e xaltî a bi xêr gelek spas cardin cejna we pîroz bê. Ser çavê min ser serê min gelekê bi xêr hatîn û me sopasiya we jî dikin weka we gotî û ser çava hatîn bi xêr û Dem baş. Ser çava. Cejna we pîroz be. Çava Xwedê ji te radî bê. Ser û çavê te neyêşê. Navê te bi xêr? Hûrê. Çi? Hûrê. Hûrê. Xaltîka Hûrê. Îro cejna Êzî ye. Cejna we car din pîroz be. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe û behsa cejnê bike ji me re. Îda bibihnî Xwedê bika ta sax bî. Xwedê ji te radî bê. Xwedê li dinyayê himî bi xêr û xweşî bika û li me jî. Amîn gelek spas. Ê wekî dî ji bo mesela amadekariya cejnê we çi kir, we çawa amadekariya vê cejnê kir, we çi amade kir, hûn li benda çi ne û çawa derbas dibe cejn? Xwedê em li benda wê ne Xwedê li vê dinyayê bike xêr. Em li benda wê ne Xwedê li me bike xêr û me bigihînê cih û wetenê di me û mal axa me vegerînê û axa pîroz. Xwedê û Rebbil Alemîn vê dinyayê hemî bike xêr û meşî. Xwedê dengê te bipîzê. Niha ev malê ku li vê derê mane giş, hemû hinek xwediyê wa li derveyî welêt in, hinek li Şengalê mane. Yê te jî çîrokek te wisa heye gelo yan malbat giş li cem te yê li vê derê ye? Ê bi Xwedê zarokê min li welatan e. Hemû li welatan e. Êkî me li Şengalê nemaya bi rast. Bes Weka êkî wekî hema heke em neçin jî me divî ji Êzidiya re xweş bibe. Heke em neçin jî. Fikreke te yan jî xwesekeke yê ku tu li Şengalê vegerê heye? Ê bab Xwedê heke Xwedê dinya xweş kir heke alem vegere em jî vedigerin. Erê welle. Divê em jî tevayî wan. Erê welle tevatî çi bê tevatiya xweş e. Ê baş e gelek spas hêvîdar im ku rojekê berî rojekê xweş bibe geş bibe Şengal dîsa rê li ber we vebe. Beşerî bê çend beşerî bê jê re xweşka û me jî teva. Gelek spas malî ava cardin cejna we pîroz bê. Ser çavê min gelekî bi xêr hatî Xwedê xêr û xweşiyê bide we jî. Merheba ji we re xortno. Cejna we pîroz bê. Ez werim navbera we herduka. Ew êdî çima reviya çû? Cejna we pîroz bê carde. Gelek mala we ava. Navê te bi xêr? Navê min Nêçîrvan. Nêçîrvan. Navê te çi ye? Amir. Amir. Em dixwazin hûn hinekî behsa xwe bikin îro cejna Êzî ye. Behsa cejnê bikin, cejna we çawa derbas dibe, hûn çi dikin, çalakiyê we çi ne ji bo cejnê? Wele cejn yanî baş e. Berî berî vêga yanî gelekî xweş bû ji ber milet vê dirê zav bû. Lê ema vêga yanî kêm e. Em yanî sibê li ba hevdu digerin. Pişîngên ba navroj dixwin yanî wisa îda xwe derbas dikin. Ev çend sal e ku wisa kêm bûye hejmara kesê vê derê? Wele bo salek. Salek. Erê. Heya beriyan hab salekê jî ev der qerebalixtir bû ne wisa? E zav bûn li vê derê lê ema vêga ne wisa yanî vêga. Wexta ku ev der qerebalix bû we çi dikir mesela we rojê xwe rojê cejnê bi taybetî çawa derbas dikirin? Wele yanî mirov tev li ba hev bû yanî wisa derbas dibû kêf û xweşî yanî dîlan hebû hemû tişt hebû lê ema vêga ne wisa ye. Vêga tenê hûn digerin ji xwe re çend kesê ku man. Belê. Ez spas dikim carin cejna te pîroz. Kêm ser çawa hat sax bin malê. Ka te çi ji me re bibêjî? Ka yanî yanî ev îd ku em bijîn îda rojiyê êzî. Yanî milet tev kal kê dê bi li Ewropa bi li Iraqê bi li Tirkiyê bi tev yanî vê cejnê dikin. Sê rojê me ku qediyan yanî rojeke me îd e. Yanî vê îdê em wilo derbas dikin yanî weke her car yanî wekî me te weke berî yanî ve berî sed salî belkî 200 salî bav û bapîrên me jî wisa em jî wisa em hev re yanî gen hev yanî çine cejna hevdu em ba xwe hev nêvroş dixwin wekû du çalakî dikom dikin mesela dîlan e kêfxweşî strana dibêjin ma wilo yanî cejnê xwe wilo derbas dikin. Strana dibêjî? Yanî ez kêm dibêjim bes ma dengê min nexweş e. Ji me re stranekê bibêjî. Wallay kelamê min nexweş e yanî ez Tu ji navê ya ma. Wallay kanza Ji bo cejnê. Mesela hûn cejnê de kîjan strana dibêjin? Wallay yanî stranê me zehf in ji xwe. Hema straneke bi taybetî yê wisa çanda êzîdîtiyê tê de hebe. Ji me re bibêje me kêfxweş bibin. Ew stranek heye belkû li ser miletê Êzdî û. Her yani Kurdî gelkê dirê bê yani ku zimanê Kurdî baxivê û straneke dibîjî. Dest û lingêm girê dane bi zincîra yadê Berê me dane zîndanê ji bo Kurdistanê Ev dilê min pir mezin e ew tê de hepsîne Tê me destê dê û bavê stêm çavê yarê. Dibên buhar hatiye welat her der kiriye xebat. Bilbil bi gulê hêja ye nergis temaşe ye. Şemûr û bar diherikin xum xum û zelal e. Seyraniyê me çend xweş in li nava xurtan. Spas malî ava. Çava malî. Cardin cejna we pîroz be oxir be ji we re. Oxir be ji we jî re ser çava. Temaşevanên hêjan niha em li kolanekê ne li vê dirê ciwanê gund hemû li hev kom bûne piştî ku li nava gund geriyan eyda hevdu pîroz kirin îca li vê dirê li hev kom bûne û dîlan girtine ev jî parçeyek ji pîrozkirina cejinê ye em ê niha berê xwe bidin wan ka dîmenê çawa derdikevin pêşiya me. Xalo merhaba ji te re. Merhaba serçavam xêrê Xwedê hatin xelqê. Gelek spas nav xêrê de bî. Te jî gelek spas dikin ji we re. Ev xelqê me Êzdî Şengal. Ka bise bise pêşî ez dixwazim tu xwe bidê naskirin bi me navê te bi xêr. Çavê min. Ez Elî me, ez pisilman im, gundê Êzdiya ye ev der. Eva 30 sala li vê derekê me. Ev xelqê me Êzdî yanî hewqa em nav hev de mane, em wekî xweşk û birayê hev in, em yanî tu alî dînî ve ayrımcılık li ba me tune ye. Em tev xelqê Kurd in, em tev ji hev hez dikin wekî xweşk û birayê hev in. Ev însanê anekê jî îro ji Iraqê hatine wan sürgûn kirine ji alî Iraqê ve hatine îziyê me Iraqê ne. Eva şeş heft salê wan li van dera ne ê ku çone Avrupa, ê ku li vir mane, ê ku îşê wan çêbûne em zaf ji wan memnûn in. Yanî kurdê zaf heq in, baş in ji xelkê xwe re, ji miletê xwe re, ji cînartiyê xwe re, ji însanetiya xwe re em zaf ji wan hez dikin. Gerçekten yanî xelkê êzdî jî ji mêrkê însanê kurdî re, însanê ewk re zaf memnûn in ji wan alî bisilmana ve û alî êzdiya ve yanî ayrımcılxa me wan ji alê ve berê ve yanî tiştê ku hebû jî nezanîna miletê bû. Nexwende bûn, nezan bûn. Êvega maşala milet tev ji xwe re gêj mêjê me tev zanene tev zanin ku dinya çawa ne ew kê kurdî heye îzîtî yanî em bêjin çawa yanî em bêjin misilmantî yanî ev ayrımcılık ba me kurda tine ye yanî em dixwazin ku em li heqê xwe pirs kin em yanî li miletê ku îzdî em sahîb derên em li wan zor û zilmê nekin îdêkî wan çêdibe em têne îdaniya wan em îda wan pîroz kin kêfa wan tê sevinmîş dibin. Inca dibên 76 neqil eva fermana me îzdiya rabûye gavê ku wisa dibêjin aciya wan dikeve dilê me em yanî em zaf ber wan dikevin gerçekten yanî Zaf kişandine hetanî tu bêjî evan îzdiya kişandine yanî li Şengalê li Iraqê zaf kişandine hatine vê derekê ê ku destek dine wan û ê ku nadin jî Xwedê ji teva razî be. Û em gelek ji televîzyona we re jî em pîroz dikin Îda Îzdiya û Îda hemî însanî gelek pîroz dikin û ser çavê me ser serê me hatine. Ser çavê te neyşin gelek spas te hemû tişt got te qet hewcedarî nema ku ez pirsa bikim ji te êdî lê tenê ez dixwazim hey me tu dîtiye ez dixwazim hinekî di derbarê gund de jî tu agahî bi me re parve bikê ev gund gundekî çawa ye bi giştî çend mal lê hene Debara xwe bi çi dike, bi çi re mijûl in gundî, hinekî behsa wê jî bike ji me re. Walla debara gundî ji xwe em bêjin ev gundê Êzdiya bû, mane du sê mal tê de, em du malê bi Silman in, malekê Êzdî ye û ev Êzdiyê me Şengalê jî hatine vê derê kê, ew jî perîşanî bûne reben hatine ba me, em ji wan zaf memnûn in, zaf baş e, gund jî xweş e û em şev re saygîlî ne, kêfa me şev re tê. Zaf însanê baş in û gund jî wile gêçma gund jî em bêjin gêçma gund ê ku erdî wî hebe ji xwe re radiket xwe ê ku tinebe zarokî ji xwe re çixul in têne vê derekê mesela em gundî Olarex de 12 mal ba me mane em zaf ji wan hez dikin gerçekten însanê zaf baş in alîkariya mirov jî dikin û û ji me hez dikin em jî ji wan hez dikin. Yanî em bê hev naqedînin jî em çine şohbeta hev, em têne ba hev û dûr û tinên çaya hev dixwin, nanê hev dixwin yanî. Gelek spas mala te ava here bî. Sax bî, hûn jî gelek spas dikim ji we re, hûn ser çava, ser sera hatine. Temaşevanên hêja niha em hatin malekê, li vê malê amadekariya cejnê kirine wisa her tiştê xwe danîne holê ji bo mêvana ji bo kesê ku diçin tên ji bo wan amade kirine. Dayik jî li cem me ye. Merheba ji te re. Ser çavê me, ser serê me û ser çavê min bên hûn bi xêr û silamet bên. Gelek spas ser çavê te nav gulan bê, cejna te jî pîroz bê. Ser çava xwişka me, rehmet bavê te, Xwedê duayê li te bike. Navê te bi xêr? Sarê. Xaltîka Sarê. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê ji me re pêşî paşê em ê werin ser cejnê dîsa. Tu çi dikê Xaltîka Sarê çi dikê rojê xwe çawa derbas dikê bi çi re mijûl e? Ewê Xwedê rojên me bi rezîlî derbas dibin û me destê ê me zarokên me jê qut bûya. Zarok li ku ne? Xwedê zarokên hêwiya min li Elmanyayê ne û kurkekî min e. Û bi Xwedê zarokên me şûn me jî ve mayne keçikên me û bi Xwedê zikê me dişewitê li van ey dersa rastî. Çilo bikin. Hîviya Xwedê wê çê be îşel. Înşallah wê çê bibe. Ê baş em dixwazin tu hinekî behsa cejnê jî bike. Cejnê we çawa derbas dibin û amadekariyek çawa kir ji bo cejnê? Cebê Xwedê, Xwedê duayê li bo wan bike, wî Xwedê ma wî qediyê. Xweşî û Xwedê tawsî melek bike û saxî û silametî destê me û zarokên me jî bigehiye yek û Xwedê duayê li we jî bike û me em gelekê ji we memnûn in ke hûn têne ba me û ser çavê me hûn bîn. Gelek spas ser çavê te li nav gula bê car din cejna te pîroz bê. Ser çavê me ser serê me xwişka bi xêr bê. Merheba ji te re cejna te pîroz bê. Merheba ji te jî re. Sax bî. Navê te çi ye? Ziyad. Ziyad, wek ciwanekî êzîdî ji bo cejna êzî ji bo vê rojê tê çi ji me re bipêşî gelo? Ez pêşî de spasiya we dikim û xêr hatina we dikim. Ev cejna me cejna êzî ye. Em sê rojiya digirin û pî re eîd e. Em eîda xwe dikin û eîdeka xweş e û meselên ev her sal em vê eîdê dikin û eîdê li çend milet hemûkê pîrozî dikim hevalê dixwe û çend hemûka pîrozî dikim û û xêr hatina we dikin. Gelek sipas, cejna te ji car din pîroz be malê ava. Sax bî. Cejna we pîroz be. Ser çavê min. Ser çavê te neşî navê te bi xêr? Şîrî. Hatîka Şîrîn. Em îro hatine li gundê we digerên û rojeke taybet e, roja cejna Êzî ye. Em dixwazin hinekî nêrînê we, fikrê we, gotinê we li ser vê rojê bigirin. Hûn ser çava hatîn. Ser çavê te neyêşê. Ê kam dixwazin hinekî tu behsa xwe û behsa cejnê bike ji me re. Nizan tiştekî. Çawa nizanê tiştekî. Mesela tu, mesela tu ji bo Tu nav xêrê de bî spas. Tu ji bo tu ji bo vê cejnê tu çi dikê? Tu çawa amadekarî xwe dikê? Hema wa bêje ji me re. Pa xwedî min tişta datîn û min tişt rojiyê xwe digirin û dû re eyda ma ya. Bila bê ez nizan. Tu jî tu tu jî xelkê Şengalê yî ne wisa? Ê mesela wexta ku wexta ku li Şengalê bûn wexta hûn li Şengalê bûn Û cejn we pîroz dikir. Li wê derê çawa bû, li vê derê çawa ye, çi guhertin çêbûye? Weka yeka û her ev dercî û dercî di weka yek. Wir jî me eyda xwe dikir weka vê derê. Di eyda te were ez nizanim. Tu ke tu kelecanî bûyî. Te were vê jî. Tam ji bo mesela belkî gelek Belkî gelek nasê te, dostê te, kesê te te bibînin li ser televîzyonê tu dixwaze tiştekî ji wan re bêjê. Silavan ji wan re bişînê, eyda wa pîroz bikê. Ez eyda hemû wa pîrozî dikim. Eyda hemû kes pîrozî dikim. Spas dikin. Em ji carna eyda te pîroz dikin. A we jî. Temaşevanên hêja em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe lê beriya ku em xatir ji we bixwazin em jî careke din Cejna Êzidî li hemû gelê me yê Êzidî pîroz dikin. Bi hêviya ku we jî demek xweş bi me re derbas kiribe heya bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.